Ji xwe di serî de em xêrhatina we dikin, destê we sax be ku dengê me digihînin dinyayê û alemê. Belkî ne ji we ba kes dengê me nekiribana, em serkeftinê ji we re jî dixwazin. Heval îro rewş rewşekî awarte ye. Hûn dibînin îro dinya li me bûye dijmin û dinya berjewendiyê xwe li ser me dimeşîne. Divê em jî li gorî wê em hebin û em li ser piya bin û em ê li ber xwe bidin wek jin, wek dayikê şehîda em va destkeftiya bernadin. Heta ruh di canê me de hebe em ê bi dû doza şehîdê xwe de bin, doza xort û ciwanê xwe de bin ku îro ev çete bi hovîtî li ser me di întîhakata pêk tînin. Bi rastî ev ne tişkî însanî ye û dinya û alem li me difericin. Em ê li ser piya bin û em ê li ber xwe bidin û em ê hebin, hebin, hebin ti carî kurd tune nabin û serkeftiniya me ye, serkeftiniya me ye û bijî, bijî berxwedana Rojava û şehîd namirin, namirin, namirin. Jar û gund tev zinar û lar ji destê dijmin, dijminê xwînxwar. Nîşana serkeftinê destê we jor. Hela destê we jor bi nîşana serkeftinê. Kelat tev bajar û gund. Çar sal in Kurdistana me parçe parçe ma. Ez van Erdogan kim bê tirûnê. Kurd tev pişta me ne. Ewropa Kurdê Ewropa bi dostê ê bi. Bi Kurdê ê bi. Tev pişta me ne. Çilo nigê xwe kişand ber xwe. Kurd sax rabûn çilo Erdogan nigê xwe kişand ber xwe. Tu bidê tîzatê nedî tîzatê deynê heqê wî zatê serokê me jî berde. Û em dûye peka xwe ne, em dû qeseda xwe ne, em dûye beja xwe ne, em dû esayîşa xwe ne û em baz nadin ji welatê xwe. Û zarokê me hemû birîndar in. Zarokê me hemû şehîd in. Em ê çima baz bin? Em dev ji axa xwe bernadin. Em heya sax bin, em dûye peka xwe ye beja xwe de ne. Bêjin herin şer em ê herin. Bê çi bikin em sekinîne ji wan re. Û saeta we xweş û hûn bi xêr mînin û bi xêr herin. Kîrem! Kîrem! Parast min ev roj la kîrem. Hey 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 kîrem. Yeke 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 gelê Kurd yeke bijî berxwedana Rojava.